Êvara we bi xêr. Careke din em tên ba hev. Ez kêfxweş im bi rastî ku îro dîsa li gel we xeber bidim. Derbarê mijarek bi dîtina min mijarek piçek girîng e. Ne ji bo tiştekî ji bo ku mirov rastiyê nas bike. Ew banga me ya do yan a pêr bû nizanim bangek bi rastî Ji dil bû û gelek spas ji bo wan kesê ku lînk lînka Vejîn Books com şandin. Malperek înternetê ye, malperek destpêkê ez dibînim ne ewqasî lê wek destpêk pir baş e. Vejîn com yan Vejîn Books com pirtûkê kurdî ne ê klasîkê kurdan e, Melayê Cizîrî tê de heye, Bêsaranî wek pdf. Ehmedê Xanî, Wefaî yanî tu kê bixwazî tê de hene ew ê klasîk bêtir ê klasîk in. Lê mixabin bi soranî ye yanî herfê erebî soranî ne, herfê aramî wek dibêjin ê soranî ne, kurmanciya latînî tê de nîne. Em dixwazin kurmanciya latînî jî di cî bigire di înternetê de. Berhemê kurdî, Dîroka kurdî çi pirtûkên kevin, nû hebin derbasî înternetê bibin ji bo ku werin parastin. Em werin ser mijara xwe a îro. Mijara me ya îro mijarek piçekî yanî nakokiyekê çêdike di nav me kurdan de. Kurdê ku bi erebî dinivîse. Gelek kes wek çawa di medyaya Herêma Kurdistanê de tê nivîsandin navê Kurd û navê Kurdistan, datînin Kurd, KWRD, û Kurdistan bi wî şiklî. Û heta derbasî nav ereba jî dikin van navana. Bi dîtina min ev her du nav jî teşwîh in ji navê Kurd û Kurdistan re. Di nivîsa erebî de. Bi soranî temam me nas kir di rênivîsa soranî de ev demek e yanî sedsalek belkî bûye bêtir jî ji bo zêr û zeberê ji bo fethe û kesre û demmê herf in dîtin. Ü waw, wawa ku dinivîsin ew demme ye li cem wan. Kurdistan. Bi we dinivîsin. Ye dibe î. Îşq meselen, îşq, didatînin îşq. Em tên, em Kurdên Rojava ku em erebî dizanin, em zimanê erebî zanin, em rênivîsa erebî zanin, em wek wan dikin, wek soranî dinivîsin navê Kurd û navê Kurdistan û em qet dibên hîç Kurd bi herfa KRD Kurdistan şaş in. Çima şaş in keko? Were em mînakekê bînin. Eva zimanê erebî ye, rênivîsa erebî ye. Ew navê me Kurda çawa dinivîsin, kêfa xwe ne. Em nikan ji wan re bêjin hûn çima navê me wisa dinivîsin. Zimanê wan e, rêzimana wan e. Mînakekê ji we re bêjim. Nizanim li cem we çawa derkeve, belkî ew bermeqlûb derkevin. Divê mirov biqulipîne. Bi îngilîzî navê yan bi amerîkî navê paytexta Amerîka Washington. Dema ereb dinivîsin Washington bi t dinivîsin. Îngilîz dikarin ji wan re bêjin hûn çima navê Washington bi vî rengî dinivîsin? Nikarin. Eva zimanê wan e. Nav çawa danîne wisa deynin. Tehran Eslê wê Tehran e bi farisî, farisiya herfê erebî Tehran. Te di farisî de tune, ereb dikin Tehran. Bînakeke berovajî li Almanya navê Mexribê, El Mexrib, dewleta Mexrib, memleka Mexribê Maroko ye. Tamam Maroko Maroko ye. Elman nabêjin El Mexrib û Mexribî jî nabêjin hûn çima navê dewleta me dikin Maroko û çima hûn navê me lê nakin. Tirk çi dibêjin ji navê me re, navê Kurd? Dibên Kürt. Kürt. Bi T û bi U ya du nuqit li ser û umlaut bi Elmanî dibêjin. Kürt. Nabe ew Tirk wisa dinivîsin. Belkî niha ez dibînim piçekî kêmanî jî heye. Kürt ji ber ku di ferhengeke Kurdî de heye Kürt yanî kêmaqil. Ez nabêjim tirka ji bo vî rengî navê me kiriye Kurd, lê bi tirkî bi vî awayî tirkiya ku bû latînî piştî Komara Tirkiyê hat û dev ji Osmanî berdan, wexta Osmanî bû Kurd bû, KRD bû ne T bû. Bi rênivîsa nû a tirkî bû Kurd. Wan bi vî rengî danî temam. Em ê jî qebûl bikin vî navê ku tirka li me kiriye. Kurdê me ê ku bi israr dibêjin Kurd û Kurdistan û bi taybetî jî medyaya Herêma Kurdistanê a ku bi erebî dinivîse Rûdaw, Bas News, Zagros TV û nizanim ev televîzyona ê ku bi erebî dinivîsin. Keko hûn çima Kurd û Kurdistan dinivîsin? Navê me dibe Kurd nabe Kurd. Ereb wexta dixwînin dibên Kurd. Tu navê xwe xera neke, navê welatê xwe xera neke li cem xelkê. Xelk dinivîsin wisa lefz dikin bi sînî na navê ji ereba re dibê tazîng. Ez îro min xwend ez bawer im ji ereba re dibêjin tazîng û faris ji ereba re jî dibên tazî û hinek dibêjin tajîk. Em nikarin li gor xwe li gor daxwazên xwe zimanê xelkê jî rast bikin. Ev ziman rênivîsê rênivîsê wan zimanana bi kêfa xelkê ye ne bi kêfa me ye. A te tu çi dikî bike. Kurdê me yê Herêma Kurdistanê û Kurdê me yê Rojhilatê Kurdistanê rênivîsa xwe çêkirin. Fethe û demme û kesre û nizam çi fethe herfa heye meselen. Em bêjin vaya Mistefa Mistefa bi vî rengî tê nivîsandin bi soranî bi kurdiya soranî. Baş e tu navê Kurdistan Kurdistan datînî bi wawê Lê tu nayê Mistefaya xwe wisa dananî, tu Mustefa adî datînî, normal datînî, wek ku çawa ereb datînin. Ev çi paradoks e yanî ev tenaqud e em têkevênê. Bi rastî ez ecêb dimînim. Yanî wek ku xwe pê dibînin yanî em jî vaya em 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 mutemeyêz in ji ereban, wek ereban nanivîsin. Na tu wek ereban nenivîse heyran di zimanê xwe de çi dinivîsî binivîse. Bes te hat bi zimanê erebî nivîsî, te posta xwe bi erebî nivîsand. Daneyne Kurd, daneyne Kurdistan. Yekemîn rojnama rojnama me di tarîxê de kê nivîsî? Miqdad Midhet Bedirxan rehmetî li Misrê derket bi navê Kurdistan. Kurdistan. Ne bi Kurdistan bû. Lê vegere. Yanî em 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 xwe ji Midhet jî ew dikin Mîr Midhet û û mala Bedirxaniyan jî em xwe ji wan kurdtir dihesibînin û em xwe ji wan bêtir girêdayî vî zimanî û vî navî dihesibînin. Na ne wisa ye. Em şaşiyekê dikin bê hemdî xwe em navê xwe bê hemdî xwe xera dikin û em tev de beşdarê vê gunehkariyê ne. Gerege neva be. Gerege em hişê xwe piçekî nerm bikin. Mesela bi soranî Heleb bi vî rengî tê nivîsandin. Fethe e ye. Û le, he, leb. Lê nav Heleb e. Ew bi soranî ye. Ew bi soranî temam em qebûl dikin. Ereb jî nikarin bêjin çima Helebê bi wî rengî dan dinivîsin. Lê na. Em ê bi a xwe bikin. Em ê her herin ev çend sal in em vî navî nikarin vî navî nikarin rast bikin. Em navê xwe nikarin rast bikin di medyaya erebî de. Wek min got mixabin na hêdî hêdî medya erebî derbasî ew ê dibe. Medya erebî Yanî vê şaşiya me qebûl dike, dibê madam kurd dibê em navê me ev e, em jî wek wan binivîsin. Na. Hîn fireh nebûye, hîn navê me xera nebûye, hîn piştî ji bo 200 salê din neyên bê wela navê me di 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 nav pirtûkê ereba de xera kirine, ji niha de em ew bikin. Ji niha de em rê li ber bigirin, em zimanê xwe ya navê xwe û navê welatê xwe Bi destê xwe xera nekin û xerakirî teslîmî cîranan nekin. Yanî ev mijarek bi rastî ne ew qas mijarek girîng e yanî em ku mirov weşanê zindî ji bo wê çêbike. Lê ez dixwazim bibêjim bi ha tiştek ji bîra min çû. Ji bo ez isbat bikim Ku navê Kurd ne bi wawê ye. Ve ev destnivîs Memûzîna Ehmedê Xanî ye. Memûzîna Ehmedê Xanî pir kevn e. Berî hîn ez û hûn çêbibin ev hatiye nivîsandin. Belkî berî bavê me jî çêbibin ev hatiye nivîsandin. Di vê Memûzînê de navê Kurd ne waw e, ne Kurd e. Ne Kurd e. Kurda di jiyana xwe de wî rengî navê me nenivîsandiye. Ev wek min got rênivîsa soranî ye, rênivîsa ku li başûrê Kurdistanê çêbû ji bo li şûna fethe û kesre û demê bigirin. Xelas. Rehet e, tiştekî zehmet e yanî kîmya ye. Yanî muadelak zehmet e. Em ê vê ew bikin. Li vir de jî ev jî. Ev destxetek din e. Min çixwe destxet anîne. Destxetê me yê kevin biborin. Yanî mextûtat. Di destxetê me yê kevin de navê Kurd tim kaf rê de yanî waw tê de tune. Kurd. Ev Kurd me çêkiriye. Lazim e em dev ji vê çîrokê berdin bi rastî û lazim e em êdî li rastiya navê xwe, li rastiya navê welatê xwe yê şîrîn ku Kurdistan e vegerin bêtir em bibin alîgirê rastiyê nebin alîgirê ev teasuba bêmane ji bo rênivîsa herêmê ya ji bo filan bêvan. Nizanim li vir tê nivîsandin ku mesele bûye Kek Cîhad dibêje mesele bûye meseleke siyasî Yanî siyaset mixabin. Alîgirên vê partiyê û alîgirên wê partiyê ew jî dixwazin nava li gor xwe û li gor navê wê çi ye li gor partiya xwe deynin. Em wê jî qebûl nakin. Yanî siyaset divê derbasî wêjeyê nebe, derbasî helbest û Yanî siyaseta nakokiya siyasî ne dibêjim. Siyaset dikare mirov dikare romanê siyasî jî binivîse, helbestê siyasî jî binivîse. Lê ev nakokiyên siyasî em derbasî zimanê xwe nekin, em derbasî em zimanê xwe xera nekin ji bo xatirê dijberiyên siyasî di navbera partiyên me de. Zimanê me bi rastî ya navê me zimanekî pîroz e. Em em naxwazin ne li welatan ne li Nav miletan navê me û navê welatê me xera bibe. Bi zimanê xwe çawa dinivîsin bila binivîsin ewaya ew azad in. Û te jî gava te bi zimanê wan nivîsî divê tu wek wan binivîsî. Tu girêdayî rênivîsa zimanê wan bî. Tu ne azad î zimanê xelkê xera bikî. Çawa ew ne azad in, ne serbest in, nikarin zimanê te xera bikin, heqê wan tune, mafê wan tune, mafê me jî tune em zimanê erebî li gor daxwaza xwe biguherin û xera bikin. Sohbeta bi we re gelekî xweş e. Ez dixwazim dirêjtir bikim lê ez dibêjim heta vê derê bes e. Mijarek din ku hebe inşallah em di rojên pêş de em karibin bi hev re guftugo bikin. Hûn dikarin binivîsin li ser rûpelê yan li ser bi rengê nameyekê mijarên girîngî ku em Guftugo bikin. Bi nêzîkî mijarê siyasî nekin. Qurbana we bin berê me têr kir û em em şerixîn, em têra xwe yanî wek bê me ji xwe xwar û tiştekî bê sûd û bê havil bû. Em niha dixwazin di warê wêjeyê û di warê ziman de û di warê roman û nivîs û helbestan de bêtir xebata xwe bikin. Pirsek heye dibêje yanî dîtina te bi têgehên biyanî çi ne di nav kurdî de? Têgehê biyanî di nav kurdî de gelek tişt hene meselen YouTube heye. Wek zimanê YouTube bi latînî çawa tê nivîsandin em deynin. Wek mesela gotina em bêjin Pir gotin hene têma heye mesela ne ne têma navê çi ye? Erê têma dibêjin têma mewdû mijar ya tekst gotina tekst hinek dibêjin deq hinek dibê axaftin hinek dibê mijar nizam çi tekst ew gotina tekst gotineke biyanî ye têgeheke biyanî ye em dikarin di zimanê xwe de bi kar bînin heta ku em alternatîvekê yani ew va alternatîv jî têgehek bû heta em tiştekî peyvekê li dewsa wê bibînin em dikarin peyvên biyanî bi kar bînin bi kêfa xwe. Ne şerm e yanî peyvê biyanî di nava zimanê me de hebin û vê ewê jî xwe re nekin derd. Zimanê paqij. Zimanê paqij tune ne. Ziman çiqasî peyv di nav de hebin delîlê ku ew ziman zindî ye û zimanekî li ser xwe ye û daye û stendî ye bi zimanên din re. Ew zimanê cemidî û zimanê kevirî û zimanê di cihê xwe de mabe û tu peyvek neketibe û peyva wî jî neketibe tu zimanan, ew ziman nînin di dinyayê de bi rastî. Îngilîzî jî, Frensî jî û û her zimanê dinyayê peyvên biyanî hatine û derbas bûnê. Û ê me jî zimanê kurdî jî em niha bi hewceyî gelek tiştan in heta em ser nigê xwe bisekin, heta welatekî me çêbibe ku em zimanekî xurt karibin ava bikin, zimanê felsefeyê, zimanê rexneyê, ziman bi her awayî em mecbûr in, mecbûr in ji cîrana bistînin, ji vî û ji vî bi xêra xwe bidin me, ka bi xêra xwe bidin me heta Ku mal û milkê me xurt bû, çê bû, sermiyanê me fereh bû û zimanê me cî girt, wê çaxê em dikarin bi rihetî. Têgehê me jî çêbibin, mustelahatê me jî çêbibin. Ew jî ne ez û tu em çêkin. Divê korên zanyarî çêbikin, divê lijneyên zanistî ê wêjeyê û zanînê çêbikin. Lê em her yek ji ber xwe ve tu rabî bêjî ev gotin mana wê ev e û bi wê a min bi kar bînin. Ev bi dîtina min tiştekî xerab e. Mirov dikare binivîse di helbestekê de, di nivîsekê de, di gotarekê de, di rojnameyekê de û hêdî hêdî roj pêş de diçin. Bi demê re gotina xweş wê ciyê xwe bigire. Me wek mînak anîbû, ereba kir nekir xwestin Raî têxin şûna televîzyon. Nikaribûn û ew zimanê erebî hûn dizan çiqasî xurt e. 1400 sal xizmet jê re dibe, bi sedê miletan xizmet jê re kirine, lê nikaribûn li dewsa televîzyon gotina Raî bi cî bikin. Nikaribûn. Û niha jî gelek peyvên niha derbas dibin, ereb xwe bikujin jî nikarin li şûna wê peyvan bibînin ji ber ku ew peyv peyvên cîhanî ne her kes bi kar tîne. Çi li welatê ereba bin, çi li welatê Efrîqya bin, çi li Amerîka bin, li ku bin ew peyva bûye peyveke navneteweyî û hevbeş. Ez li vir dixwazim bisekinim, belkî pirsê we gelek bin lê ez jî dibêjim dema we jî ne zêde ye û a min jî ne gelekî heye. Bimîn di xêr û xweşiyê de heta careke din. Gelek spas ji bo guhdarîkirina we. Mijarên din tên bi xêr.